Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, dem baş. Em îro li bajarê Êlihê li navçeya Kercewsê em ê derbasî çend gundan bibin. Hilbijartina şaredariyê heye, hûn çi dibêjin gelo ji me re? Walla em heta birine jî HDP cî ne. Oya me ji HDP'ê re ye. Em hemî. İnşallah ya me bi ser kevî. Navê ya me çi ye? He? Ava xuyayiya. He, xuyayiya. Erê. Em dixwazin partiya me qizil çike û em dixwazin ê me tev jî bidine partiya me û yê derve jî û yê virê jî em dixwazin yekî ku li derve be jî raya xwe li boşê bernede were qulamîşke. Dem Partî. Înşellah em em dema demê bi ser keve înşellah bi hêviya min Xwedê. Ku ji hîç xeta xwe şaş nebin. Her zeman partiya me Kurda yek e. Belî ye. Dem Partisi. Dem Partî. Başka partî tune. Li her derê emir Xwedê biherî. Qeyûma jî em ê we bidin erdê bi qeweta Xwedê me ser kursî we deyne xwarê. Axa me axeke Kurdistaniyê ye. Bav û kalê me em bê em Kurd in. Îro gereka em raya xwe em boş nedin. Ra ne ya firotinê ya. Ra ne ya çikê ye. Ra raya xîretê ya. Gereka bi canê xwe ve, bi gonlê xwe ve ji sû yekê adarê em sandiqa fûl bikin. Em zalima neqenca ji nav xwe terk bikin. Em îro yekîtiya xwe bi serî bikin. Ji bonî xatirê va genca, va zîndana serokê me va ji teva re em serketin ji tima ve re dixwazin. Ê ku şerefa wî hebe û namûsa wî hebe û îmana wî hebe gava el meydanê bim çima zê bidim xelkê. Dem dema me yê lazim e em bi ser kevin ku Xwedê bêre û ji her çarparçeyê Kurdistanê em ji bin destê zilm û zorê dakevin em azad bibin. Dewleta Kurdistanê rabû. Bay wê em ê nikarin em ê sandiqa xwe dagirin û mecbûr in werin sandiqê xwe ser sandiqa xwe bisekinin û pelkê xwe berdinê de ji bo nî ku em serkevin. Dernekevin ne wina vir jî em zanin dilê wa dixwaze erê ne wina vê meydanê jî dilê wa dixwaze erê. Rizgariya bajaran e. Ma em hatin dem bihar e. Mihra jîr û ciwanan e. Dik anîna xeyalan e. Dem hat hat meydanê. Geş kir agirê berxwedanê.